Komeleya Civaka Kurd li Almanya ku weke Kurdische Gemeinde tê naskirin, saziyeke Kurdan ya mezin e li Almanya, pêwendiyên wê yên rasterast bi dewletê re hene, dozek, daweyek li dijî Serokê Sûriyê Ehmed Şera vekir. Ew jî bi sûcê komkujî û tawanên mezin ên şer. Rêveberê Kurdische Gemeinde Mihemed Tanrîverdî ew gilî pêşkêş kir. Tanrîverdî di wê gilînameyê de dibêje Colanî, Mihemed Şera, Ehmed Şera yanî, dibêje ji komkujiya Kurdên Êzîdî ya sala 2014 û ji tund û tujiya sîstematîk a li dijî kemîneyên li Sûriyê û Iraqê berpirs e. Ji Dadgeha Almanya jî xwest ku wî mehkeme bike. Di gilînameyê de bang li Serdozgeriya Federal ya Almanya kir ku Ehmed Şera dema diçe Almanya were cezakirin, dibêje ferq nake wî li ku derê sûc kiribin. Mihemed Tanrîverdî, Rêveberê Civaka Kurd li Almanya, kesê ku doz li dijî Ehmed Şer'a vekiriye ji Frankfurtê li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî. Ev doza ku te ev giliyê te bi rastî bala min kişand kek Mihemed. Yanî ev giliyê te wê heta çi radeyê tesîrê li wê yekê bike ku Ehmed Şer'a neyê Almanya yan jî eger hate Almanya were girtin û mehkeme kirin. Belê, serdana dozgeriya federal li Karlsruhe, Generalbundesanwalt me îro serî lê da. Me serî lê da ku dawe bibe û ku dozgerên ê federal wexta ku Ahmed El-Şara an zî Colanî serdana Almanya bike, were girtin an zî biryara girtina wê derkeve. Wek hûn zanin Serokwezîrê yan Serokkomarê ê Almanya an zî şêwirmendên Wezîra Friedrich Merz berê vê çend roja piştî wezîrên dervê yê Almanya serdana Sûriyê kir. Ahmed Al-Şaraz jê xwestibû ku Friedrich Merz wê dawet bike. Serdana wezîrê Almanya sebebê wê ew bû ku Sûriye hemwelatiyê wan ê ku li Almanya mafê wan ê rûniştinê nîne paş ve bigire. Lê Al-Şara wek şert got ez dixwazim ziyareta Almanya bikim weke resmî Friedrich Merz min dawet bike. Û piştî vê raporê Friedrich Merz berê vê sê çar roja got, Ez ê Ahmed Al-Şara dawetê Almanya bikim ji ber ku em vê peymanê bikaribin îmze bikin. Îja ev dawet bû wesîle ku em serdana dozgeriya federal a Karlsruhe bikin ku biryara girtinê were ew kirin. Wek hûn zanin Ahmed Al-Şara Ne Serokkomarê Sûriyeyê ku bi hilbijartinê bi şiklek demokratîk hatibe hilbijartin, ew kes bi lihevhatinek bi alîkariya Tirkiyê, bi alîkariya Rûsyayê wek serokê Heteşe, wek îslamîstek niha li ser hukm e û ev kes berê vê deh sala ne zêdetir e, deh yanzdeh sala komkujiya Kurdên Êzidî de rolek mezin lîstiye. Ev ne tenê endamê DAIŞ bû, ev endamê serokatiya DAIŞ bû. DAIŞ 2000 û sala 2014 meha Tabaxê bi hezaran Kurdên Êzidî kuştin, revandin. Lê sûc kek Mihemed yanî sûcê ku hûn behs dikin sûcê ku hûn behs dikin ne li Almanya bûne yanî dozgeriya Almanya wê vê daxwaza we qebûl bike û li dijî şer'a dozekê veke? Belê qanûnê Almanya ê cezayê û qanûnên navnetewî ji bo cezakirina kesên Terorîstê wek Al-Şara gelek vekirî ne û gelek nimûne hene. Almanya di çar salên dawiyê 2022, 2023, 2024 di Dadgeha a Cezayê a Mezin Frankfurt, München, Koblenz, Hamburg, Mirovên endamên DAIŞ. Bi salan ceza kirin ji bo tevlîbûna wan a komkujiya Kurdên Êzidî. Ji bo wê bingeh heye, qanûn zî heye. Ez hêvî dikim dozger van tişta bigirin ber çav, ne tenê ku ji ber ku ev niha serokatiya Sûriyê dike û ji aliyê Friedrich Merz hatiye dawetkirin, biryara girtina wê derxe û wexta ku ev têkeve Almanya wê bigirin û hepis bikin. Baş e. Proses wê çawa birêve biçe kek Mihemed? Yani we gilî kir, we gilî xwe, we gilî xwe pêşkêşî serdozgeriya Almanya Federal kir. Baş e, proses wê piştre çawa birêve biçe? Belê, me îro giliya xwe kir û em bendana ki dozger çûnina vê dîlekçê an zî vê nivîsê an zî giliyê me tesdîq bike. Parêzerê me vê nivîsê taqîb dikin. Dozgeriya a Karlsruhe ew ê gor van madeyê ku me di nivîsê de sûcêk hatiye kirin ew ê wan bigirin ber çav û nêz de biryarê bidin. Ev biryar zî berê serdana Ahmed El-Şarayê bibe îhtîmalek wê serdana xwe yê paş ve bikişîne. Mîsalê vê hene berê vê çend sala Wezîrê Îranê yê berê ji bo nexweşiyê, nexweşiya xwe hatibû Almanya, me giliyê wê kir û rojek daxwaza me çû Karlsruhe wê rojê bi tirsa xwe ji Hannoverê reviya çû Tehranê. Ez êvî dikim Ahmed El-Şara zî ji Sûriyê Yanî hatina xwe paş ve bigire û wexta ku serî lê de zî û zatî dijî Ehmed El Şara biryara girtinê heye yanî heft bi fêlek biryara girtinek înternasyonal heye ew hîn ranebûye ez ê vê dikim wexta ku were Almanya gav ji Almanya were girtin û were cezakirin. Gelekî spas. Mihemed Tanrîverdî, Rêveberê Civaka Kurd li Almanya ji bajarê Frankfurtê.